Mehmet Göktaş Doğru haber. Rojeva me her tim Gazze'ye. Dibêjin qey zêdetirî 14,000 zarok bi xwînxwarî nehatine qetil kirin. Dibêjin qey bi 10,000 zarok bêdê û bav nemanin. Dibêjin qey zêdeyî 33,000 misliman bi awayekî hovane nehatine qetil kirin. Dibêjin qey xaniyên zêdeyî 2 milyon însanan li ser serê wan nehilweşiyaye, di ser de tu cihekê van însanan tune ku xwe bistirînin wan deran. Dibêjin qey van mislimanan di nav kavil û wîraneyên camiyan de nimêjên xwe yên terawîhê û Eîdê eda nekirinin. Dibêjin qey tîbûn û birçîbûn bi dawî bûye. Dibêjin qey zarok û neviyên İsmaîl Heniyê roja Eîdê nehatine şehîd kirin. Bi me çi bû ku em vê felaketê ji bîr dikin, ji ber rageşiya Îran û İsraîlê şîroveyên bêqîmet û erzan dikin û Gazze'yê didin ji bîr kirin. Xwezî bi eqlê selîm, bi bîhna firehî me şîrove û nirxandinê xwe bikirana. Gelo ev nirxandin, şîrove û beyanan ji bo kê bikêrtê, fêde digihêje kê? Ev rojnameya ku em dixwînin ji heftê cotmehê vir ve ji xeyînî Gazze'yê tu tiştek ji xwe re nekiriye rojev û ji îro pêve jî wê vê rojeva Gazze'yê bidomîne. Divê misliman wexta pêl cihekî bike, bi teqûs pêl bike, nehêje. Bîlxasa divê li gor bayê medyaya îbilîs alî û berê xwe ve neguherîne. Dibe ku ev kesan me bi bêxeberî û bêhessasiyet jî îtham bikin, bila bikin. Ji bîr nekin ku ev kefa sûnî ya hatiye çêkirin wê bihele, ev mija çêkirî wê belav bibe. Wê Gazze'yê herkes bibînin. Ji ber vêkê, ji ber tiştên ku me gotinin em ê şerm û fedî bikin. Di van rojan de ümmeta İslamê ketiye navpêlek îmtîhanek din. Dibêjin qey ev perçebûn ecziyeta berê nebes bû, aniha pêlek din hat. Lê me tu carî hêvî ji Rabbê xwe nebirî. Xwedayê me wê muheqqeq rêyên xelasiyê ji me re veke. Bu yerên ku em ji xwe re weka şer dibînin, înşallah ew ê ji bo xêra me beenjam be. Divê em Gazze'yê ji rojeva xwe dernexînin, bi silav û duayan.